Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê ya vê hefteyê ez Sîpan Xelîl ji we re pêşkêş dikim. Îro jî mijara me mijara me bajarê Kobanê ye. Zanyariyên herî zêdetir li ser rewşa bajarê Kobanê ji bo vê babetê jî me mêvanderiya Berêz Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê her wiha Serokê Xwecehiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li bajarê Kobanê. Tu bi xêr hatî mamoste. Zor spas. Mamoste ev derdora 100 rojî ye ku şer li bajarê Kobanê berdewam dike. Zêde zanyariyên herî nû li ser rewşa bajarê Kobanê niha di çi rewşê de derbas dibe? Bêguman yanî ev bû 100 roj e bajarê Kobanê di şerê yê bi tîrora DAIŞ re ye. Lê zanyariyên herî dawî ku li bajarê Kobanê tê bi piraniya bajarê Kobanê, taxên bajarê Kobanê niha di dest hêzên Kurdî de ne ji Pêşmerge û ji YPK'ê. Piraniya 60% ji bajarê Kobanê ketî bin destên hêzên Kurdî ê ku li Kobanê ne. Lê her pêşdabûn em dikarin bêjin bîne ziman pêşdabûnekî gelekî bi rehet diçê ne bi Şêweyê ku di ewê me de bû, di mêjiyê me de bû ku wê di mehekê de, wê di çend roja de Kobanî temam bibe, wê rizgar bibe, wê xelk vegerine ser axa xwe ye. Lê ev bû cî nerhetiya milet, miletê Kobanî. Ev mileta gelek ji wan ku nêzîkî hidûd dima, li ser li Pirsûsê dima, li Sirûcê dima. Ew bi hêvî bû ku vegerê bajarê xwe bi zû vegerê. Lê mixabin şerê Kobanî ber xwe da, dirêj kir. Ev jî bû ku xelkê Kobanî bela bibe li Tirkiye. Ev cihê nexweşiyê ye. Lê zanyariyên herî dawî ku hêzên Kurdan her berepêş diçin, DAIŞ paşdakişanê dike ji Kobanî. Lê ne di wî astî wekû em dibêjin pêwîst e. Baş e. Mamoste tê gotin 80% ji axa Kobanê ji terorîstên DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin. Heta çi astê yan jî radeyê ev rêje rast e? Zanyariyên ê ku li ber destê min in, ez dibêjim heta niha 60% e ê ku hêzên Kurdan tê de bi cî girtine, lê ew 20% ê ku dibêjî 80 ta 60 ez dibêjim ew xitûtê temas in navbera DAIŞ û navbera hêzên Kurdî de li Kobanî, lê bi temamî 80% nehatiye girtin, dikarim bêjim 60% hatiye girtin ji Kobanî ku quwetên Kurdî, hêzên Kurdî ku tê de cihê xwe girtine, bi quwet girtine ku Lê ew bîstê dîn xitûtê temas in, hatin û çûne, wekû ereb dibêjin kerr û ferr e di mabênê DAIŞ û mabênê hêzên Kurdî de. Taxê ku niha DAIŞ'ê tê de ne çi tax in? Kîjan alî in? Taxên ê ku niha DAIŞ tê de cî xwe digirê bîtir taxên ê rojhilat in. Ew bîtir tê de li wê derê cî xwe digirê ye û bîtirî wê jî ê em bêjin li Qulbeyê Kobanê, li Qubletî Kobanê li wir jî ciyê xwe digirê. Lê niha ku wekû zanyarên ber destê me ne hêzên Kurdî Bi pîlan in ku wa taxana jî ji dest wan derxînin. Lê piraniya giraniya wan di rojhilatî Kobanî de. Mamoste dibêjin Kobanê bûye kavil, rêjeya wêrankirin yanî xerabkirinê çi ye? Ev rast e, rastiya ke dibê em bîne ziman yanî Kobanî wekû bû kavilek. Kobanî ne tenê Kobanî tenê, her tiştek li Kobanî nema yanî tiştek li Kobanî ji ber destê DAIŞ û ji ber destê tîrorê nefilitiya. Ne tenê însan, ez dikarim bêjim Heta tu bigî kevir û heywan û ezman û erd jî ji wan nefilitiye. Yanî em dikarin bêjin bi hîro li bajarê Kobanî wekû hinek dîkomentên ku ketine ber destê me bi sedan heywan li çolan mirine ji birçîna re ji bê av mirine. Her wiha yanî wêrankirina bajarê Kobanî dikarim bêjim bi piraniya 40% ji bajarê Kobanî avayiyên wî bajarî xerab bûne. Ev ve jî bûye yanî sedemekî ku mirov carekî dîn li xwe vegerê ku ino Dibê em Kurd di rojekî wekû emro de yanî Kobanî belkî şarê yekê bê ê ku tîrorê bi şeklekî mezin êrişên xwe wîne ser. Lê her metirsiya vî tiştî ez bêjim wê li şarê din jî hebe dibê Kurd em dizanibin wê Kobanî wekû bibê sambolekê ji bo lêvegera Kurdan li hevdê ji bo yekrêziya mala Kurdan. Ez bi hêvî me ku wêrankirina Kobanî Namayek bê her wekû dibêjin kevokekî aştî bê di nav hemî hêz û rêxistinên Kurdan de. Balafirên Hevpeymaniya Navdewletî heta çi astê yan jî mistewê alîkarî alîkarî kir ku nehişt DAIŞ'ê pêş ve biçe û têkeve nava bajarê Kobanê? Rolê herî mezin ê balafirên ê wekû dibêjin navdewletî bû, ê Tehalfê Dewlî bû ku nehişt Kobanî bikeve. Yanî rastiya ke dibê merî bînê ziman heger ne ji wê Balafirên ê leşkerên navdewletî ba Kobanî ketibû. Her piştî wê jî tiştekî wekû dibêjin. Bi spasî rola pêşmergên Kurdistan ê wekû leşkerên ê ku îsnad hatine bo Kobanî ewna jî rolekî aktîv û rolekî gelekî baş lîstin ku tîror li Kobanî hinekî paş de vegerê. Lê ez dibêjim balafirokên ê navdewletî her roj berdewam in li ser ezmanê Kobanî û burdebûna wan li Kobanî her roj e berdewam e. Yanî nahêlin pêşdabûna leşkerên DAIŞ ku nav Kobanî de derbasî nav Kobanî bin. Her wiha ew balafirana yanî wekû dibêjin yanî ew dikin muraqeba deqîq ji aliyatê DAIŞ re ê ku kê derbasî nav Kobanî bibine nahêlin ku DAIŞ neçar maye ku bi aliyatên klasîkî em bêjin bi pislîkan, bi motor û bi bi tiştên yanî teqlîdî derbasî şerê xwe bike. Lê ez dibêjim rola herî ya ya giran û herî ya ku qewîn li pişta DAIŞ kêrandî ew balafirên ê leşkerê navdewletî ne yê Amerîkanan Tehalfê Dewlî. Baş mamoste rojê bi çendê caran ew balafir pêgehên DAIŞ'ê topbaran dikin. DAIŞ ji kîjan alî ve derbas dibe? Alîkarî ji kîjan alî ve jêr tê? Mamoste alîkariyên ji bo DAIŞ tên ne wekû ji bo qafîlan wekû berê qewafilên DAIŞ derbas bê bi deh seyaran û 20 seyaran e. Niha min wekû anî ziman min got pir caran bi motoran bi kar tînin, motorê siwarbûnê ev ê dinik bi kar tînin, pir caran wê tiştine teqlîdî wê bi kar bîne wekû tiştên biçûk, aliyatên gelekî biçûk. Lê neqliyatên wan di rojên ê ku tarî ne wekû dibêjin rojên hane ku Ewr in, rojê hane ku ew in, ewna bîtir dikanin alîkariya xwe derbasî ji bo çekdarê xwe bikin. Lê hema di rojên em bêjin yanî safî bê wekû balafirên ê ku li ezmanê Kobanê berdewam in. Yanî nikarin bi rengekî lojîstî ew de'm û ew sîleh ji bo leşkerê xwe bînine Kobanê. Baş e mamoste, hêzên kurdî sedema pêşveneçûna wê yan jî zû bi zû pêş ve naçe, sedem çi ye, hêzek hêza wê qels e yan jî hêzeke din jê re pêwist e ku karibe hêzek bejayî ku karibe pêş ve biçe bêtir. Ez dibêjim yanî Kobanî bi coxrafiya Kobanî coxrafiyekî neyê kêm e. Kobanî bi hidûdê 100 kîlometr dirêjayî xwe û bi kûraniya xwe nêzîkî 40 kîlometr de diçê. Hêzekî mestirî vê gerek e ku ji bo parastina Kobanê. Heta niha ew hêzên ku di hundir Kobanê de ne, hêzên Kurdî di hundirî Kobanê de ne, ew tiştên ku li ber destê me ne yanî ne rêjaya wan nagê ku bergîriyê li Kobanî û gundê Kobanî û dikarin min hêrişekî bi quwet bikin DAIŞ wek ku dibêjin di şev û rojekî û di çend roja de ji Kobanî derxînin. Hejmara wan heye lê hejmara wan kêm e ji bo bergîriya Kobanî. Ez. Baş e mamoste ez divê te de berî ku em biçin rewşa mirovî ya penaberan bişopînin we hêzeke leşkerî ya wekû ENKS'ê we ragihand çarenivîsa wê hêzê çi ye we guftugo li gel bêguman şandek ji we jî çû nava Kobanê û bi YPK'ê re li wir rûnişt çarenivîsa wê hêzê çi ye? Belê me wekû Encûmena Niştimanî ya Kobanî me biryara me bû ku em hêzekî leşkerî bi dar xînin. Her wiha erêniya Encûmena Niştimanî ya Kurdî ew jî li ser erê bû, erê kirin. Me şandek ji sê kesan derbasî bajarê Kobanê kir ji bo guftugo dayîn û standin bi biraderên me yê YPK'ê re. Lê mixabin wana her dîsa sor bûn li ser axa ku dibê va hêza derbasî nav hêzên YPK'ê bibe û di bi rengê YPK'ê û di bin ala YPK'ê de şer bike. Ev jî cî neqebûliyê bû ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Her wiha em vegeriyan, em berdewam in di karê xwe yê leşkerî de. Me gotiye, me soze kiriye ku em em ê berdewam bin di karê xwe de. Lê em ew berdewamiya me wê negê wê astê ye ku em bigine şerê birakujî. Yanî ê ev sê sal e Encûmena Niştimanî ya Kurdî tiştekî baş bi kar anî. Her tişt me tenazul dikir ji bo wî ku em negine şerê birakujî. Ne meqûl e ku hîro ev biryara me jî birî çi ye ku Kobanî sedemek bê ji sedemên şerê birakujî li Kurdistana Sûriyê. Lê em berdewam in di dayîn û standinên xwe de ji bo wî em hêzekî leşkerî ji Kobaniyê çêkin û ez dibêjim xelkê Kobanî bi hezaran amade ye ne tenê di hundir partiyên siyasî de ne tenê di hundir her du encûmanan de xelkê Kobanî wekû sivîl wekû eşaîr ew jî amade ne biçin bergîrî li xaka xwe bikin li Kobaniya xwe bikin. Lê em bi hêvî ne ku biryara Duhokê îtîfaqiya Duhokê ya ku di bin rîayeta cenabê serok de hatî çêkirin Ku heger li ser erdê bê şopandin wê ew ya jî bibê amilekî musaid ji bo ev quweta li Kobanî cî xwe bigire. Lê niha di warê em wekû dibêjin tertîb li beyt daxilî de ê di warê eskerî de komîtek me çêkiriye ji sê kesan ew sê kesana serpireştiya vê. Vê yek hêzên eskerî wê bikine. Aliyet û mekanîzma wê li cem wan e. Ez bîtir ne nizanim ew ê bi çi rengî bê. Ez yek ne ji ew ê me, ne ji komîta eskerî me. Lê em berdewam in, em ji biryara xwe venegeriyane. Baş e, ew hêza li ser xwe yê amade yê çi wextî derbasî nava Kobanê bibe? Sibê roja ku me va biryara wekû Encûmena Niştîmaniya Kurdî girtî bi hezaran xortê Kurdan li Kobaniyê hebûn, wekû dibêjin amadebûna xwe wayne ziman ku biçine Kobanî bergiriyê li Kobanî bikin. Her wiha min zêdetirî vê darim. Ez dibêjim li her li dervayî her du encûmana jî xelkekî zor heye wê ew jî biçiye gava ku tu ezman û zeman ji bo wan hebe, astengî ji bo wan tune be ew jî biçin dîfaê li xak û welatê xwe û gundê xwe bikine. Lê me wekû di warê eskerî de jî me krîz warekî siyasî ye me bi siyaset pê bi kar aniye. Aliyên siyasî hinek aliyên siyasî hene dixwazin siyasetê di warê dîfaê ji ber welat û ji ber xak ve wê jî siyasetê tê de bikin. Ez dibêjim ew tiştekî xelet e. Dibê eskeriyet li dûrî siyasetê bê. Me leşkerekî neteweyî kurdî hebe ku ew leşkera ne bi ser ey aliyên kurdî de bê. Yanî ne bi ser Encûmena Niştimanî ya Kurdî de bê ne ser Encûmena Rojavayê Kurdistan de bê. Leşkerek bê pêk were ji hemî pêkhateyên ê kurdan li Sûriya. Ew leşkera dikanibe bergîrî li berjewendî xelk û niştiman bike. Lê ez dibêjim em bi hêvî ne ku peymana Duhokê here sêrî, em ê di hundir wê peymanê de bîtir dikanibine gavne baş bavêne, çil Kobanî bê çil bajarê dîn bê em ê bavêjine. Lê Kobanî wekû hîro ku di rewşekî xerab de derbas dibe, em dibêjin wekû medxel, wekû sambola ya xebata Kurdan hate ragihandin ji bo hemî cîhanê ku Kobanî ye. Em bi hêvî ne ku em vî karibin ji Kobanê de dest pê bikin, vî leşkerî ava bikin. Her ji berî ku îtîfaqiya Duhokê bê şopandin di neqaba her du encûmanan de, ji berî ku lêvegera siyasî kombûnên xwe bike, me wekû Kobaniyan, wekû Encûmena Nîştimanî ya Kobanî, me em bi hêvî bûn ku em leşkerekî li Kobanê çêkin, amade bibe ew leşkera sibe de leşkerê lêvegera siyasî bê, di bin biryara siyasî ya lêvegera siyasî de bimeşe. Lê ma heya ka em binên her du encûmen digine kur li rêvegera siyasî de, wê çaxê ez dibêjim wê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û xelkê Kobanê amade bê ku biçê dîfaê li xak û welatê xwe bike. Baş e, em ê werin ser rewşa mirovî ya însanî ku niha werzî zivistanê ye. Rewşa ew kes yan jî ew penaberên bajarê Kobanê ku li Pirsûsê yan jî li kampên penaberan dimînin rewşa wan çawa ye? Wela bi rengekî giştî rewşa wan zor xerab e. Rewşê penaberî bi xwe penaberî xerab e. Lê hema di hundir penaberiyê de jî di vê zivistanê de di wextekê de hat ku hemî tiştek ne hazir bû. Kobanî di şevekê de xelkê Kobanî mala xwe û erdê xwe çol kirin û hatine ber ve Pirsûsê û ber ve bajarê Tirkan hatin. Ti hazirî ji bo wan nebûbû ji halê çadiran de ya em bêjin ji halê her tiştî de. Halê wan wekû ku em dibînin rojane halê wan zor xerab e û zivistan jî kete ser xerabiya rewşa wan hîn xerabtir bû. Lê hinek wekû dibêjin rêxistinên yê însanî hene ku alîkariyê destê alîkariyê bo wan dirêj dikin. Her wiha hikûmeta Tirkiyê û belediyatê Tirkiyê ew ne jî alîkariyê ji bo wî va wan dikin. Lê ne di astê em bêjin ku mirovek pê jiyan bike ku ew mirova ne mihtac bê. Lê ez bêjim mihtacî heye û tengayî heye. Û piraniya xelkê Kobanê min dixwazim bal bikişîme ser xalekî girîng yanî belkî min kurê Kobanî me û belkî ez dixwazim vî tiştî bêjim wekû ku ez Kobaniyan nas dikim. Nefsiyeta şexsiyeta Kobanê wê zû zû qebûl neke biçe li konekî rûnê. Piraniya xelkê niha bîtirî 300,000 xelk penaber bûye ji Kobanî lê gava tu biçî li çadiran tu bimeyzînî zêdetirî 60 hezarî li nav çadira de nîne. Baş e mamoste em ê li vê de te rawestînin. Piştî navberekê em ê vegerin li ser nûnertiya bajarê Kobanê di lêvegera siyasî ya kurdî de. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja dubare silav em vedigerin cem mêvanê xwe û babeta xwe babeta mijara bajarê Kobanê her wiha rewşa bajarê Kobanê berêz Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste careke din em vedigerin rewşa mirovî ya penaberên bajarê Kobanê. Wekû ENKS yan jî wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS heya heta niha we çi ji wan penaberan re pêşkêş kiriye? Me wekû PDK-Sê di rojên wekû dibên îshafî de, di rojên yekemîn de ku hecirata karîsata bajarê Kobanê qewimiya, bi alîkarî bi Muesesa Xêrxwaziya Barzanî re, Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî re, her wiha bi spasî Mekteba Kak Nîçirvan tîmekî xwe bi rê kiribû ji bo bajarê Pirsûsê ku ewna jî werin alîkariya xelkê bikin. Me dikaribû tiştên ê ku va her du mekteban wanî me dikaribû li ser xelkê par bikira wekû PDK-Sê bi teawun bi Mekteba Kak Nîçirvan û bi Muesesa Xêrî ya Barzanî Nemir re. Rengekî dîn me dikanibû wekû îtîlafê yanî henek di warê îxasê de henek meblexek ji bo Encûmena Niştimanî ya Kurdî xesisandibû ew jî di hidûdê 200,000 dolar de bû ew jî her wiha di riya riya îtîlafê re bû. Bû îxase bû mewadên îxasî me dikaribû li ser xelkê bela bikira. Her wiha Kurdên Ewropa yanî kemek ji Kurdên Ewropa ew Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Swîsera niha jî Encûmena Niştimanî ya Kurdî ya Nemsa û Elmanya jî alîkariya rê dike. Me wekû ew wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê me dikaribû alîkar bana bi va hemiya re ku em dikaribin beşekî çûçik ji muanatên miletê xelkê Kobanê kêm bikin. Belkî yek ji sedî ji muanatê wan bûn. Em nabêjin yanî muanatê wan hetmî yanî muanat ne mezin in. Lê me dikanibû ê ku ji destê me derdiketî em ji bo wê xelkê bikin. Va bûn me kirin û em têkiliyên xwe bi hemî saziyan re, bi hemî muesesatan re datîne ku em alîkar bin wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî di kêmkirina ewa rewşa van de yanî ku rewşa sextiya rewşa van tê de ne em sextiya vê rewşa wan ku dikanibin hinekî kêm bikin. Wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî me li Kobanê me bîtirî yên têkiliyên xwe yanî ji wekû dibêjin ji îmkaniyetên xwe bîtir kirin yanî heta em çûne têkiliyên navdewletî jî em çûn hemî muesesatên xeyrî yê însanî hene ku me wekû tîmekî di hember Encûmena Niştimanî ya Kurdî ya Kobanê de ku têkiliyên xwe bikê bi wa saziyan re ku çawa em ê alîkariya penaberên Kobanê li Tirkiya bikine. Ya dîn her wiha me ew dayîn û standinekî daîm dabûn bi îtîlafê re ku ew jî dikarin bi destê alîkariyê ji bo yê Kobanê dirêj kin. Lê ez dikarim bînime ziman wekû îtîlaf, wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî jî bi am heta niha tiştekî em bêjin metlûb gor hicret û karîsata Kobanê nekirine ji bo yê Kobanê. Tenê dust hezarê yê îtîlafê bû ji bo yê Penaberê Kobanî bi rê kir. Ew çawa hat dabeşkirin ew? Ew tîmek hatibû avakirin, tîmekî hewbeş bû. Di dê ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî û di dê ji Îtîlafê bûn. Wekû tîmekî Xeliyet El Ezmê jê re digotin. Ew 200,000 dolara çû bûne mawadê selatê xîzaîl û ew selatê xîzaîl li ser ew ê bela bûn. Lê ez dikarim tiştekî ji bo yî zelalî di vê vê rewşê de, kerîna we selatên îxasî ne bi destê Encûmena Niştimanî ya Kurdî bû, bi destê Îtîlafê bû, bi destê her Nûnerên ê ku hatibûne diyarkirin ji Îtîlafê de bi destê wan hatine kirîn û wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî me ji wan teslîm kir û me li ser xelkê dabeş kir. Baş e mamoste me bên ser nûnertiya bajarê Kobanê lê vegera siyasî de beriya demekê jî we daxuyaniyek derxist li ser vê mijarê dilgiraniya we wekû xocahiya Kobanê nûnertiya we di nava lêvegera siyasî de tune û li ser vê yekê Çi dibêjin? Me roja yekê ku komcivatên Duhokê çêbûn di bin rîayeta cenabê Serok Barzanî de me wekû Encûmena ya Kobanî me daxuyaniyek da me got em bi hêvî ne ev ev civatên ku li Duhokê çêdibin Kobanî beşek tê de nûneretiya Kobanî jî di va civatan de hebe ji ber ku wekû ereb dibêjin ehlû Mekke edra bî şîabîha dibê yekî Kobanî nûneretiya Kobanî tê de hazir bê karîsatên li ser wî xelkî de qewimînî ew çitê li ser wî xelkî de hatinî Da ku ew ê li Duhokê civîne wana di sûret kî. Lê mixabin nebû ew tişta. Li piştî wê wekû lêvegera siyasî me dîsa daxuyaniyek derxist. Me got yanî dibê temsîla ya lêvegera siyasî henekî Kobanî û Efrîn û Cezîre ev henekî edalet di tewzî'ê de tê de hebe. Lê her ev vedigerê yanî ev tengaya ev renga vedigerê bîtir salên kevin yanî giraniya tevgera siyasî ya kurdî cî xwe li Cezîrê girtiye û bîtir piraniya qiyadatên kurdî cî xwe li Cezîrê girtiye wekû encûmen jî piraniya endamên Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî cî xwe li Cezîrê girtine bi vî rengî hat. Ê min wekû kesêk wekû tekek ez dibînim yanî nûneretiya Kobanê di Encûmena Niştimanî ya Kurdî de her hebe nebe Ew tiştekî em li ser dêşin lê ez bîtir vedigerim Encûmena Niştimanî ya Kurdî di vê rewşê de em ê çawa dikanibine xwe ji vê aloziyê derxîne ku em dikanibin em û wekû tevdemê bigine rêkeftinekî ew rêkeftina xizmeta Efrînê bike ta bigî taxê li ser avê Dijla Dîrikê yanî wekû Kobaniyekî ez dibêjim ez bi hêvî bûm nûneratiya Kobanê di hindir lêvegera siyasî ya Kurdî de hebe. Lê nehat. Ez bi hêvî me wekû ku Encûmena Nîştimanî ya Kurdî soz dabû wê sêzdan ji encûmenê re ji Kobanê bê wekû kesekî serbixwe ye ew kesa jî destnîşan kiribûn. Lê hat vê dawî wekû hilbijartinên yê ku di hindir lêvegera siyasî de bûyî kişne dîn qewimîn hindir wê de. Ji ber vî hawî Kobanî hate dûrkirin ji lêvegera siyasî. Me wekû Encûmena Kobanî Me daxuyaniyek da ragihandinê. Me got heger lêvegera siyasî bi vî rengî bimeşê û dûrbûna Kobaniyê ji lêvegera siyasî re hebe bi rengekî ku em îqsa bûn di hundir hilbijartinê re ku heger lêveger û encûman li we kesan ve negere ê ku kesê ev lîstoka di hundir hilbijartinê re kirin em wê çixê em neçar in ku em mewqifekî wergirin beramber encûmenê û beramber lêvegera siyasî. Lê bi spasî wekû lêvegera siyasî wekû Encûmena Nîştimanî ya Kurdî komîtek çêkiriye ew komîta komîtekî teqesîl heqayiq e ê ku va hilbijartinana bi çi rengî di hundir lêvegera siyasî de derbas bûn û me jî wekû Encûmena Kobanê me her de'm û misanedeyê xwe ji bo wan kiriye lê ez dibêjim heger kî dibe bira bibe ew ê ku ev lîstikana di hundir li hilbijartinê de kirinî Ji PDK-S'ê de bigire, ji partiya me de bigire û ta didigî partiyên dîn û ta didigî kesên serbixwe. Heger mihasebeta wan nebe wekû Encûmena Kobanê, wekû me partiya PDK-S'ê mê mewqif beramber encûmenê hebe. Em bi hêvî ne ev lijna tehqîqê ya çî bûyî tehqîq mecrayê xwe bibînê, mecrakî xwe yî dirist bibînê. Piştî ku tehqîq temam bû, biryarek bi va kesên hane ku bûne sedem ji qisakirina Kobanê re bûne sedem Ku biryarê Encûmena Niştimanî ya Kurdî zeîf bikin. Yanî mîtir ez xalê di vir de dikişînim ne tenê Kobanî dûrbûna Kobanî ye. Ku wê çaxa ku tu dengê xwe nadî nûnerên Encûmena Niştimanî ya Kurdî tu dixwazî biryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî zeîf bikî beramber TEV-DEMê. Ez dibêjim nuqta yekê bû em bi hevdi re çûn wekû dibêjin nuqtakî heyawûbî bû nuqtakî ku em tê de wekû dibêjin Em şeraketa xwe, em ê tecrîba ku şeraketa me re, ev şeraketa ku di hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî de, yanî heger em di nuqta yekê de, di şeraketa dengdanê de em em ê ji hev dira nekin, gelo wê çi ye ku em di warekî emelî kevin, di warekî li ser erdê kevin, em ê çawa biqewimîne? Ez wekû Encûmena Niştimanî bi navê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê û wekû endamekî PDK-Sê, qiyadiyekî PDK-Sê ez dibêjim em Bi zelalî dibêjin dibê tehqîq mecrayê xwe tebîî bibînê, her çi kî bê û çi partî bê û heger partiya me bê jî dibê îcra bi wan were standin, wan dûrkirin ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Ji ber ku nêrînê wan heger di dengdanê de ne wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî bê baş e wê çi de wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî bê. Yanî ez dibêjim dibê ew kesên siyasî nêzîkî hev din e. Ne eyb e ku ew kesên ku xwe dibînin di hundir tevdemê de biçine nêv tevlî tevdemê bibin. Ê ku xwe di hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî de dibînin di hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî de bibînin. Yanî ev ne eybek e û ne ezrek e. Tiştekî gelekî normal e ku ez gava bibînim ez şexsiyeta xwe ya partiya xwe ya kesayetiya xwe di hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî de bibînim ez ê di hundir encûmenê de bibînim. Gava dengê min biçê ji tevdemê re îzen ez şexsiyeta xwe û siyaseta xwe di nav tevdemê de dibînim. Ez ê biçime nav tevdemê û me jî şereketek bi tevdemê re ava kiriye. Baş e mamoste vê te rawestîn. Ne tenê Kobanê hatiye dûrkirin, Efrîn jî belkî Kurdên Babê yan jî ê Girê Spî. Di nerîna te de çi bê kirin yan çi proje ji ENKS'ê re bê yan jî ji lêvegera siyasî re bê re bê pêşkêşkirin Ta ev pirsgirêk çareser bibe. Min dixwazim yanî bi rengekî qeşartî bêjim yanî Kobanî wekû xelkek 300,000 ta 400,000 mirov kes tê de jiyan dike. Herêmekî ku kantonek ji herêma Kobanî ava kir biraderê me tev demê de. Gava tu 400,000 kes îqsa bikî di lêvegera siyasî de tune bî wê partiyane jî hebine wê li ser destan endamên wan warine hejmartine. Tu nûnerê wê partiyê heye û nûnerê 400,000 Kurd tune. Îzan tenaqudek di hundir aliyeta ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî de heye. Ê min ez dibêjim dibê Encûmena Niştimanî ya Kurdî lê vegerekê li xwe çêkê ew aliyetê li ser Encûmena Niştimanî ya Kurdî dimeşê ne aliyet ne esrî ne. Dibê di wa aliyetan de tedîl çêbibe, dibê temsîl Temsîla Encûmena Niştimanî ya Kurdî 40 astê partiyan, 40 astên kesên serbixwe dibê aliyakî jê re were dîtin ew aliya cî eryehiyê be li hemî ciyan. Yanî ji Efrînê de bigire heta tu digî Dêrikê ta tu bigî Kurdê Hemayê û yê Şamê jî. Yanî ez dizanim gelek Kurd ne Kobanî tenê îqsa bûye, Kurdên Hema îqsa bûne, yê Şamê îqsa bûne, yê Babê û yê Helebê îqsa bûne. Efrîn belkî temsîla wê tê de gelekî kêm e. Lê ez dibêjim aliyeta Encûmena Niştimanî ya Kurdî ji roja roj de aliyetekî ku hatiye li ser nûneretiya hizban yanî wekû îtîfaqiyê hizban tawafuqek di mabîne partiyan de çêdibe û Encûmena Niştimanî ya Kurdî li ser dimeşê û her kesên serbixwe jî li ser vê aliyetê tevlê dibin. Ez bi hêvî me ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li xwe vegerê aliyetekî dîn îcad bike û temsîlekî him beşerî him cografî him wekû temsîlekî siyasî jî bi çav bigire. Baş e yanî we çi got tenê tu temsîlekî siyasî bî. Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne tenê nûneratiya siyasî ya xelk dike. Encûmena Niştimanî ya Kurdî wekû parlamentoyeke wekû qiyada xelkekî dike. Yanî heger tu dûrbûna Kobanî ji xwe dûrxînî û Kurdê Ezazê ji xwe dûrxînî û Kurdê Babê ji xwe dûrxînî û Kurdê Hema û Hemsê ji xwe dûrxînî tu bi vî rengî nikarî Baş e mamoste hûn vê mijarê tev radikin yan jî îthare dikin û kongrê Li dar Kongreyê ê ê siyemîn yê Encûmena Niştimanî ya Kurdî nêzîk wê li dar keve û nabînin û vê babetê hûn îthare dikin yan jî tevra dikin. Na, me em îthare nakin belkû Encûmena Niştimanî ya Kurdî û hemî partiyên û kesên serbixwe di hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî de di civata herî dawî de li ser aliyetên ku wê kongre bi çi rengî were damezrandine ez bêjim dîsa komîtak hate avakirin ji 5 kesan bû ew 5 kesana Aliyetekê bibînin wê çawa kongre li ser werê damezrandine. Hetmen em ê nemînine li ser ew aliyeta ku encûmen berê çû li çû mu'temer ne yanî meqûl nîye. Dorê derdikevî dervayî mentiq gava te bibînî ne partiye behsa partiya xwe em nakin yanî behsa her partiyên hundir encûmenê de da ku sewasiye bin ke esnen li mişt yanî ille partiyek ji partiyekê meztir e ille Şexsekî kes ne li dorê hene ku serbixwe jî li dorê hene şexs ne kes ne li pêş hene bîtirî şexsekî dî dibê em wekû meayirine deynin ew meayirina cî qebûlî her kesî bin. Enî ne Baş e mamoste pirsa min ya herî dawî rewşa Kobanî ber û ku ve diçe? Ez dibêjim rewşa Kobanê heta niha ne diyar e wekû Kobanî wê ku de herê yanî ez bîtir girê didim di rewşa Kobanê bi rewşa lêhatina yanî Lêvegera ya dewletî ku rewşekî am li ser Kobanê tiştekî li ser Sûriyê tiştekî am tawafuqekî am çêbibe Sûriyê li ser Sûrî. Em Kobanî girê didim muadela Sûriyê am de heta niha tiştekî diyar li ser Kobanî nîne lê em bi hêvî ne ku em zû vegerin. Lê heta niha tiştên wekû dibêjin zelal beramber Kobanî û beramber heta tu bigî Sûriye tune. Me tirsî ji vê tiştî heye. Ji ber vî hawî jî ez dibêjim dibê em wekû Kurd, wekû Kobanî, wekû her kes em li xwe vegerin ku em dikanimin gişkî wekû nav mala Kurd em çêkin ku em dikanimin dîfaê li xelk û li niştiman em bikin yanî. Gelekî spas Mamoste Elî Îbrahîm, Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha jî Serokê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Kobanê ku îro tu me re. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştine dawiya xeleka xwe ya hevpeyvîna erkê ya vê hefteyê. Her şad û bextewar.